Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Ez ji heys û qehra xwe digirim. Divê me Yehya Sînwar nedabana. Ümmet xwedî li vî ewladê yên mêrxas şêrê Xezê derketana. Her çiqas ew ji bo şahadetê jiyabe jî heyata xwe ji bo şehîdbûnê domand jî nedixwest ku mîna devê ya pîr bi raketinê ji ber koronayê, felcê, nexweşiya dil û qezayek trafîqê bimre. Wî dixwest mîna rêber û pêşengên berê yên berxwedanê şehîd bibe û di vê meعنeyê de gîhaş daxwaza xwe Xwedê şehadeta wî qebûl bike. Her wiha wek İsmaîl Heniyê gotibû, Yehya Sînwar jî gotiye şehadeta wan û zarokê wan li gorî Müslümanên din ne xwedî îmtiyaz e, ji wan ne cuda û ji wan ne biqîmetir e. Lê ez nikarim vê yekê qebûl bikim. Lewra Yehya Sînwar bahoz bû, tofan bû, balîstok bû, şêrê Xezeyê bû, şêrê Filîstînê û heta yê me hemûyan bû. Ev salek bû li hember erteşa mezin ên ku ji hawayî, bejayî û behrê êrîş dikir mücadele û berxwedanek bi romet dida. Darbeyên mezin li wan dixist. Ez ji hêrsê qehr û kedera xwe digirim, nikarim bi xwe bigirim. Em di wê heyamê de ne ku Xeze li ciyê ku lê mabû wê bidome. Zarokên ku perwerdeyiya xwe bi keviran, bi kevkaniyan dîtinin di dorê de ne û wê şûna Yehya Sînwar bigirin. Di vê war û mijarê de ti şüpheya me tune ye. Lê belê Xwedayê Teala wê ji hikûmetên der û dorê yên ku nikarîbûn Yehya Sînwar biparêzin, muheqeq hesaba vê yekê bipirse û wê berdêla vê yekê bidin. Hin şer hene ku dema serfermandar û komandar were kuştin ew ertêş mexlûd dibe, têk diçe û ew ertêş bi hêsanî nikare vegere eslê xwe yê berê. Lê ev bipiranî di şerên meydanî û şerên ku li dervê welat diqewûmin dibe. Ger însan li axa xwe ji bo azadiya mücadelê didin, çend rêber û pêşengên xwe feda bikin jî wê rojekê di wî şerî de bi ser bikevin. Muheqeq wê serfîraz bin û bi ser bikevin. Em ji bo şehadeta Yehya Sînwar digirin. Lê hêviyek me ji bo azadbûna Filîstînê hê jî winda nebûye. Ey Xwedayê min, kêfa Sîyonîstan kolew xizmetkarên ji wan re nehêle û li ber da bihêle. Ya Xwedayê mezin, ji ber vê wehşeta Sîyonîstan a ku nîşan dane alema însaniyetê şiyar bike bila tuyê rûyê wan û bikin ku ev nikaribin derkevin tu derê dinyayê. Wan di demeka nêz de bi hevra têxînin pevçûnê wekî berê dîsa bi hevra şer bikin, werin em di vê mijarê de duayê xwe zêde bikin.